Hinek bazirgan ji bona aboriya xwe li gemiyekî siwar bûn û çûn herin bajarekî li wiyalê behrê. Dema gihiştin nîvê behrê firtonekî dijwar rabû û tevlî pêlê behrê bi ser wan de hat. Gemiya wan hûr hûr bû û her perçekî wê bi cîkî va belav bû. Hinek ji wan siwara xilas bûn û bi oxira xwe va çûn û hinek ji wan xeniqîn bi ser dilovaniya xwe va çûn. Û yekî ji wan jî bi herdu mila bi qetek textê gemiyê girtibû mîna dayikek gedê xwe bide ber dilê xwe û di nava behrê de ne sax û ne mirî diçû û dihat. Piştî demekî pêlê behrê hêzên xwe zêde kir û ev zilamê ha jî pekand kevê behrê. Rebeno li wê derê bi qasî rojekî bêhiş ma. Û dema çavê xwe vekir, dît wa hatiye doravekî ker û lal, ji xeynê dengê çivîk û ajalê bejî pê ve tu deng seh nedikir. Destê xwe vekir got ya Rebbî, got ya Rebbî tu li min werî rehmê, tu alîkariya min bikî û min ji vê zor û zehmetiyê xilas bikî. Çend roj bi ser de derbas bûn ku ez mecbûr im li çara serê xwe binêrim. Yan na ez ê ji birça bimirim û tu kes jî li van dera tune bê hewariya min. Rabû ji xwe re holikek ji dara ava kir û bi pel û pûşiya dora wê delal asê kir. Bi şev tê de radiket. Bi rojî derdiket diçû fêkiyê dara giyayê erdê wek pincarê dida hev û dixwar. Carna jî bi dehfika kîwroşk zaf dikirin goştê wan dixwar. Coyekî avê jî nêzîkî holika wî hebû ava xwe jî ji wir vedixwar. Tenê çeydana qaçax jê kêm mabû. Pêşiyê me dibêjin destê kêr ser zikê têr. Carna mirov mecbûr e dest bi kêr bi û li çara serê xwe binêre. Hinek xort hene ku hema jinê wan di roja herin mala bavê xwe dikevin halê mirinê. Ji birçiya dev û diranê wan li hev dikevin, xwe serpişt davêjin erdê heta jinê wan bizivirin. Nikarin di hev hêka bişkînin, di tawê de biqelînin yan şorbekî nîska çêkin bixwin ew qas kêrnehatîne. Welhasil em werin çîroka xwe. Ev zilam wekî her car serê sibê ji holika xwe derket ji bona hinek xwarinê bide hev, çû nava daristanê, rastî hinek darê fêkî hat, hema ji xwe re da hev heta ku dawa xwe tije kir. Piştî zivirî hat wer mala xwe, dît wa agir girtiye holika wî û dûman bi serê ketiye. Hema di ciyê xwe de çok dan erdê û dilê wî tije bû girî nizanibû wê çi bike. Dîsa destê xwe hilda jorê got ya Rebbî ma sûcê min çi ye hewqas tifaq û teşqeletên serê min. Ez ji xwe re di vê doravê de evdal û şepirze mame û min ev holik ji xwe re çêkir, ew jî şewitî û çû. Di vê dinyayê de tiştekî min nema ka ez ê vêga çi bikim. Vî zilamî kela dilê xwe bi vî awayî anî ziman û bi wê kovan û kesera dilê xwe ve di xew de çû. Serê sibê bi tîroja tavê re bi dengê camêrekî ji xew şiyar bû, serê xwe hilda, dît wa keştiyekî mezin ji bona xilaskirina wî hatiye û li kevê behrê sekiniye. Ji kêfa çawa ku nû hatibe dinyayê, Hema reviya xwe avêt nava keştiyê û xwe ji wî halê xwe yê nexweş xilas kir. Piştî bi rê ketin di nîvê behrê de ji wan pirs kir, Got Xwedê ji we razî be, we min xilas kir, lê kî ciyê min ji we re got û we çawa zanibû ez li wê derê me? Gotin bi rastî haya me ji te tune bû û me nizanibû kes li wir heye yan na. Lê dema me ew dûmana agir dît ku bi jor ve bilind dibû, me fêm kir ku yek li wir heye û em hatin me te xilas kir. Gelî birana, em gelek cara ji halê xwe yê nexweş gazinda dikin û tiştê piçûk di dilê xwe de mezin dikin. Ji ber deyndara, ji ber feqîriyê, ji ber êş û nexweşiya, ji ber derd û kula em xwe tînin halê mirinê. Belê em însan pir zeîf in. Hema du sê roja tenê berf bê û rê tev asê bin em ê qiyametê rakin. Çima berf hat, çima rê asê ma û çima ji min re çep hat û bi vî awayî em ê roja xwe bi van tiştê virt û vala biborînin. Mirovê aqil ew e ku di her halê xwe de baweriya xwe bi Xwedayê xwe bîne û li hêviya wê xweşiya di nav musîbeta de bisekine. Lewra piştî her tengasiyê fireyî hene û gelek tişt hene ne baş tên dîtin lê ji me re ya herî qenc ew e. Xwedayê mezin li hêmber zordarî û neheqiyê sebr û sebatê û qewetê bide me teva înşallah.